Heya êre dost bê, Xwedê Teala wê heyateke xweş tê pêşiyê. Yê ji nav me diçine camia hene, yê diçine sanewiye hene. Di camia de guneh meztir e, di sanewiyê de hema hê xort belkî hê hinekî heya bi ware nû dikevine bilûxê de heger di camiê de heger vêce ji bajarê xwe dûr bikevin, ji mala xwe dûr bikevin, bê min nas nake, kî kî nas dike. Va xwe meyzênin. Vênekê ji xwe re ji bîr nekin. Îro ku ez xwe muhafaza bikim, xelk hemû li dora min dikevine guneha de ez rabim we bibînim. Meyzê zehmetiya wê jî heye. Îro wextê ez bibînim dora min hemû gunehkar in, ez ê çi ji xwe re fikirim ez ê bê yaw hemû nefsê tiştê dikin. Dibînê xortek bi keçikê re di tawlê talî de dirûnin. Roka ji hev re dibêjin bi hev re dikenin. Xwe ji dersê nîna. Wilo li wir dimeyzêne. Û xwe re dibêje yaw me wextê ev xort û keçik hemû bi hev re jî diçe kantînê qehwekî vexwe çay vexwe tu dibînê her yekî yê diçe Îngilandiya. Xwe re difikirê tu dibê ev zehmetiya wê ye dibêje. Difikirê carna bi însan re wilo fikrekî wilo çi dibe. Yaw ez jî xort im xwestineke halo li cem min jî heye ma qey ez însanekî ne tebîî me yan jî ez mered nefsî min re ez bi xelkê re bi keçika re nameşim narûnim nadibû nas têne. Fikrê halo ku wextê hate serê miho, taban ev weswese şeytan e ji miho re. Heke miho guhê xwe nede vê weswesê çima? Tiştekî tu niha biçeyênê wextê mûsim hat tê wê mehsûlî dê hev.